لە پارێزگەها دۆک ڕێژا چاپکردن و بەرهەمینانە پارتۆکایە زێدەبووی بەرامبەر ساڵێمۆری نویسەرێن دۆژی ژڤەیەکێ نەڕازین و دبێژن زێدەبوونا ڕێژا چاپکردنێ تنێ بژمارەیە و لێ ناڤەڕۆک نەلدوو داخوازا خوێنەرەیە Ez dibînim li parêzgeha Dawokê van çend salê dimahiyê ji bo çapkirina pertokan û her wisa wergêrana van babetên hemecor ve înana babet û mijarên biyanî bo ser babetên navxwe li Herêma Kurdistanê ve taybet parêzgeha Dawokê ev rêja zor li astê hindê nîne ku me xûndevanekî gelekî hejî hebit yan xûndevanek derheq van pertokan derkev rastî şik nabitin hind çapkirin û belavekirina pertokan şêwazekê beralayî bê ser û bê binema bêne belavekirin. Pertokên hatiyên çapkirin pertokxanên bajêrî edgel nivîseran wek peymanekê girê den bo wergêrana hindek pertoka mixabin ew jik wek mercên pêtevî bo saxlemiya pertokê gelek cara mirov wan pertoka da nabîne rengekî neş hejî tên çapkirin. خۆدانەکەی نویسینگەها فرۆتنا پەرتۆکەژی کیمیا خوێنەرێ پەرتۆکە بە هۆکارên دارایی vedigerînet. Reşa aborî çekê ne xirab e ji ber hindek me çekê kêm tên firotirê. Bez baş hani bu nisbetî xwendevanî hey gelekî baş. پتریا وان پەرتۆکên دۆک êne çapkirin پەرتۆکên wergirana ji zimanên biyanî bo ser zimanên Kurdî. Nivîserên dok jî bêjin ji ber ku çapkirin ya bûa rêkeftineka bazirganî nek madeyekê rewşenbîrî ku vêyekê jî matirsî ser astê rewşenbîriyê qelem didin. Şirvan Xedir Kursad News Dok